روژباش تماشاوان نێژا ئەم bi bernameyeke nû ya Panorama Çarpelê bi we re ne îro du vekheftin du mêvanên min hene ez pêşî mêvanê xwe bi we bidim nas kirim kek Cano Amedê ji Diyarbekir beşdar dibe tu bi xêratî Nav xêret abi sağ ol spas Yakub Karademir ji Parîsê beşdarî bernamê dibe tu jî bi xêratî Nav xêret dibê sağ bî spas em beriya dest bi bernama xwe bikin em hala nûçeyek nexweşiya ku sê roj berê qewimî bikin me sê roj berê Xalîde Dündar wenda kir roja sê tîrmehê di Stenbolê jiyana xwe ji dest da bi salan Xalîde bi salan nexweşiya penceşêrê ketibû û demek gelek dirêj nexweş bû salên heftê hîn di dema xwendevaniya xwe de di navrefê Kurdperweran de ciyê xwe girtibû dema de kat hat danîn Komila Jina yek ji rêveberê wê bû piştî darbeya eskerî ya 12 îlonê 1908 piştî işkenceyên mezin hat hefs kirin demekê di zîndana Amedê de raza demekê ku demek piştî wî jî demek di rêveberiya kovarên Roza û Jûjinê bû piştî damezrandina pakê yek ji gayê resmî yanî li ber ku memûr bû dikarbû endam lê wek endamekî hertim bi me rabû bi pakê rabû duh li Diyarbekir ji aliyê malbat heval û Kurdperweran ve hat binavkirin di merasimê de rêveber endam û piştgirên Partî û Rêxistinên Kurdistanî jî beşdar bûn kek Cano ez dizanim hefsê de gelek hûn bi hevdûraman nizanim duwê demê de belkî nerehet bû ku hefsî hevdû bibînin jin û mêr hevdû bibînin nizanim duwê demê de bîranînên te pêra hene û naskirina te û Xalîde ji kîngê ve tê yani rastî bi wefata Xalîde em gelek xemgîn bûn yani Xalîde van demê dawiyê hatibû Diyarbekirê ku nexweşiya koyê nefes nedigir hat tedavî bû heta ji me re got ez dixwazim vegerim Diyarbekir ji min re derdora xwe binêrin taxa hûn lê ne ew metiye ji dema heftê û heşta vir de bi hev rane got xanîkî bibîne ez ê bêm li wir bicîbim me xanî dî xwest telefon bikim yani me nêr telefon girtiye bera xwişka wî got wala rewşeke we nexweşxanê de ye Xalîde bi rastî di zîndanê de me bîst û têkiliyên jin û mêran weşa xweşên jin û mêran têkiliyên wan pir kêm bûn ne jin û mêr bin yani ewkekî wan ê yasayî tune be hevdû nedîdîtin lê me zanbû di kîjan xweşê de ên kîyenekî tunene malbatê me li ber derê hevdû didîn qal dikirin ez piştî derketim 2000 şû de derketim bi wasta metiye daha zêdetir min Xalîde nas kir lê di hindir de jî kovara Roza û Jûjin dat duwê demê de bi demekî pêwendiyê me bi Fatma xanim re şebûn wê çavan herdiya bi hev re ev kovar derdixistin Xalîde 2000 şû de têkiliyê me her tim hebûn da Diyarbekir mala me dima wek mêvanî hevala xanima min bû de aynî davê de aynî dosyayê de û di hemû deman de bi hev re têkoşînê nav têkoşînê de bûn Xalîde ji 1978 vir de ji dema lîsê şû de bêjim di nav refên şoreşkeriyê de ji bo milletê xwe ji bo gelê xwe ji bo netewa xwe xebatekî kir jinekî demokrat bû û bi rastî herbî bû gotinê xwe
اوکنت که تحصیل نت کرد یعنی چه راست بدیا دگوت نه دل ویاوی بشه ویاوی بگره سر خو فلان تشکوسا نبود یعنی جوی آردا او چاندکی راستکین گرد بو خالده انسانه که هجا و براسی گلکه شو نخوشیان گران کشان چیروکا و بسری خود تایبتی یک مازنه یعنی جبو پرتوکه کی براسی وک ناو او کجیان او بسری خود که گلک تشنه مر ناخوزن حال دلبر بین زمان لی تشه ده حفظه ده هاتیه سری اشرا درکت دناو جیانه ده هر تم دناو تکوشینه کی دا بو و دم داویه پرتوکه کی سر قوشا جنان آمده دکر هم عمل بر قداندنه بو ما چند جارا صحبت کر به متیارشی اوکه وانه یعنی دیالوگ وانه هبون سروه اوکه به مراش پارو دکر حتی ما گوتی درنگ ما یعنی دست خضو بگره ve Türkiye'ye mi çapıkım falan. Bir gol beri kazandığını az redette bikim feyra ve evkamla yani ve başanxane kira lehevkim biduman. Ya mukabın do cenaze ya Diyarbakır bir girsayı jali heval hogrun nas dos hemu partiyen Kürdistan'ı yani gellek haskiriye ve bun rasi yani bu khasi او در دوره و حسکری و مالبات و هوال و گریوی چخا او کن دجمنی وشی به اوکی خو به استعاره خو به هز خو هاتمون در دوره یعنی وسا خویا بو کی د ساخیا خدا چخا خالده او دکرن وفات وشی او خاصه ترس خصوصیوان hatta sermezel luandara hatta Konişandan slogan brane naveti nizamçı le disaşi Kurdistaniyan milleteme yani nasu dostu akrabe ve biçepkan betililiyan Halide Spartan ahi Halide insaneki yejavu demokrat bu brasi dema delakatu delakade da gelek keval hamuzanın o gelek nimisiyatını sen nafazım direş bitim şina ve sibe roja daviye o Jali Kurdistaniya ama jali diğer yani hemu parti u grup o kesen dene bir girsayı ten ciheşini ta evke xo xamgin yaptığın zaman juya ali ve emdven oxra xerebe xuşka delal jiyan ev xasa bu gelek spas brasti dama merdimenin ser qabrawi merudit yani her yer şahsine ki bu le o hamu Kurdistan hamu rengin Kurdistan merulu derdi evci evet bu hem karo yani spasiye ki bu karo xabatavi bu hevidar mervan resma netene de şinada mer de hamu qadejiyane de bebine که خوب باور کم دما خواندوانی خود دیاربکر دبت راستی و هاتبی لی استانبول دما مدیا گونشی دمکی تدی اجیاتم لو دریم کار کر لو دری یکی او خالده هفتم دهات سریل مد دهات صحبت همه و دم برای ویژی لو دری کار کر فات بله تو در حقیقت بیرانی نکته آنتشتاکی کتب بیجی yani o kutegot vakti mal Diyarbakır dixwan az li fakülte perwerde bûm ew li fenê bû yani carna ew dihatin carna em diçûn me hevdû dît li wê çaxê zêde me hevdû baş nas nedikir پشتی که هات استانبول ما بهتر هفدو ددید و بهتر باشتر هفدو ناسکر یعنی خالده وک که جانو گوت انسانه که پر چیک بود دلسوز بود جبو دوزا خواه جبو گله خواه دخست کار بکر لگور امکانا خواه لگور طاقت خواه تشتکوش دیسه هات دکر
و دماغ و کوار در دخستان استانبول و دماغ گله جراج من علی کاری خواستم علی کاریوان جدکر يعني هم جبو نویساندنا تکست وان هم جبو هن نویس کردی جد خواستن بلا بکن جبو راست کرنا نویساج من علی کاریوان دکر جا يعني راستي جي از جي خمگين بوم بچوناوي هر گاواكو دهاتم اسطنبول يعني جبو تعطيل جي وقتهم دهاتم ما هفدو دديت ولورجي او خوهي من يعني تاكل يوان نزيك هبو هفدو تم دديتن از خمگين بوم برا سر ماي صعبة ومشبكم جام وهاي بله از جی خالده بچک میج و ناسکم از دما من دیاربکر مکتب دخند مکتبامه به ایواره بو او یا ماموستتی یا زمان بیانی ایجار تدیل دیاربکر تایبتی جوجنا اوه سوسیال تنبون یعنی بیشتر جیه کو بشه و هرن هفدو ببینن او بکن ایجا مکتب باومه او بیشتر کانتینا مکتبه ببو جیه هوالن جن ین کول مکتبه جدا دخواندن دهاتن ایوار الودر هفدو زدیتن ایجا خالد در رودنش یکی مداومی ودره بو انداویجی فرانیجی بلا خوبمز داد گو کات بگینه مالجی یا ناسکنام جوه داره وقته دورا وقت استانبول مدیا güneşici demek ki her tım dağıt amaçı beje her roz dağıt her fırsat dağıt civi çek ev böyle disa dağıt yani dura cari 2006 bu hat Suede cari telefon vakti go el Suede me مگو مبدو ببینن مگو ناو ایشه بره و چاخه و هبی آیدن اوجی میوانه مبو مگو بره میوانه کی من دنیجه من ابدو باش ناسکن و راسل پیشی دلی کر دوراhat ایده سه روز مال در نکد yani براسته yani جیوی جیک تایبت بود ناو yani ناو جنین کردین کردان یک کوتکوشر یک وها لهر دری همو براسی جو نذکر زده فرقی جی نذکر ناو سیاست و اواجی حوالتی و دوستانی و یا ما بجه جهر عالیه ده جهر عالیه رنگ کرده ده هبو ام چه بیجن جیه بهشت به روحی شاد به ام سرساقی مالبات و جبرائیم ویراد خوازم ام ویوایم در باسی برنامه خوب بن بجارمه یکم لسر لوزانه 100 سال سر لوزانه در باس بو و لوزان تایید کردن و رسمی کردن پرچه کردن کردستانه به پیمان قصی شیرین کردستان حبده كلنا صالح 1630 ها بحدود ديار دنهافرة عثماني ودولتها دولتها الصفافية بود برشا دورة 1746 هذا ديسا عن همان لقاسي شيرين او حدود ديسا بتشجو هارتنا كرن دورة 200 حتى 1923 کو 24 تیرمه دناورا فرانسا انگلترا و ترکیه و هن ولاتین دن پیمانه گلک فرابو لی تابتی عالیه بون و کردستان دناب کردستان کد بند دست عثمانیا دا یا ایرانش خود وک خوما دناب خدا کرن سه پرچه طبعا میرول بر صدمه پرچه بونا مناقشه نکن چوابو چبو امیرول بر جوین و پانل سر 100 سالیا لوزانه بنرخیدن
konferans panelên ser saliya Lozanê ji aliyên hêlên akademîk, rêxistinên sivîl û partiyên siyasî gelek çêbûn. Du konferans Lozanê yek ji aliyê Bawerkim Rawenda Kurd û yek jî ji aliyê Enstitûya Parîsê çêbû. Ji derve wê li Ranyayê li Qamişiyê li dervayê welat gelek panel semîner hatin dayîn ku hê 24 tîrmeyê re wext heye diyar ew gelek aktivîtet dêdin lê çêbin. Yek ji wan jî di rojşûn de ji aliyê partiyên siyasî yên Bakurên Kurdistanê ve tê organîzekirin. Birêz Can û tu dikarî di derheqê vê konferansê de hinek agahdarî bidî ev fikir ku de derket bernama ve çi ye di derbarê Lozanê de li Diyarbekir wekî ve çi çêbin hinek malumat bidanay. Bi vî awayî em ew jî dikin. Yani em wek bangekê ku wa aktivîteyek li Diyarbekir çê dibe bira der û dorên Kurda haya wan jê hebe. Belê kek ya bi rastî beriya erdhêjê me biryarê girtû me got yani ew ka Lozanê em ê bernamekî dem dirêj bidin berxwe dest bi konferans û çalakî û xebatên cuda cuda bikin. Heta 24 tîrme li erdhêj çêbû sê-4 meyî me bi erdhêjê wek partî grup falan me hevkariyek ew kir çend car em çûn ciyê erdhêjê bi gelê xwe re rûbirû bûn alîkarî bû tiştê ji destê me hat mekir. Halkpark, PAK, Kurdistan Kürt Demokrat Partisi û PSK û Tevger ev 5 partî û rêxistin bi hev re me biryarê girt me got em ê konferansekî li Amedê darxin. Ev biya min cara yekemîn e li Bakurê Kurdistanê partiyên Kurdistanî ser Lozanê konferansekî bi vî awayî bi vî rengî dar dixin. Ev jî ciyê giringî ye divê merviya bibîne. Gelek însanên pispor yani derheqê wê ew kê da me bangî wan kir. Yek jê birêz İsmail Beşîşçî ye. Yek jê lêkolîner û nivîskar Mehmet Bayrak e. Dîsa lêkolîner û nivîskar Ekrem Önen e. Serokê Akademiya Moskowayê Kurdolojî Doktor Kiril Bartê ye be. Dervayê vana dîsa nivîskar Hesen Yazar, Hesen Yıldız û Yaşar Abduselamoğlu ev serzome wê beşdar bibin. Beşa dudiyan da jî ew ê sernavê partî û gruban berdevkê wan ya serokê wan nêrînên xwe bînin ziman. Saet daha da dest pê dike heta 4 an jî 5 an ew ê dewam bike. Navberê da çend car em ê navber bidin. Xwarina Nîvroyê dîsa beşdarî civînê bibin. Ji bo wan xwarin demekî me veqetandiye. Bi wê awayî ev cara yekem el Diyarbekir li ser Lozanê partiyên Kurdistanî bernamekî dane berxwe ew ê bernamê bi rêve bibin. Li dervayê welat wek we got rast e Rawenda Kurd e Kürt Enstitûya Parîsê li Ranya û gelek ciyê din jî konferans û çalakî çêbûn ew ê ji vir pêvaş dîsa berdewam be. Lê dibe em rastiyê jevra bi rastî ev xa demekî dirêj da Kürt 100 sal derbas bû. Tesîra Lozanê çi bû çi nebû ya ji piştî sevreyê em bêjin. Sebebên têkçûna Kurdan çi ye? Kêm zêde problemên navxweyî, problemên dervayê wan em vana naxwazin yani nal vir dûr dirêj münaqeşe bikin. Lê divê hinek tişta jî rastî em bînin ziman. 100 sal berê Kurd bi rêxistin nebûn. Derfetê wan ê îroyên wek îro nebû. Warê ragihandinê, warê rêxistinbûnê da, têkiliyan da, çûndin û hatinan da gelek sebep hebûn. Ew
beşe siyaset de domandan İstanbul anji metropola bun li Kurdistanê pir peyvendiye wan Kurdistanê kêm bûn û wek millet bi hişmendiyekî netewî em wek milletê din tev negeriyan yani warê ew da İslamî û birayê me Müslümanin bi Osmaniyan an jî bi new îtaat terakiyan ra têkilî danîn bu sebebê têkçûna me lê îro em dinerin ser Lozanê ev konferans û ew çê dibin dîsa dibin siya partîperestî û an jî rêxistinperestî da bi rastî ew hişmendiya netewî dernakeve pêş divê li çar beşên Kurdistanê îro bi yek dengî gelê Kurd karibiya hemû partî grup rêxistin sazî û kesayet û rewşenbîrê Kurdan bi yek dengî mafê ji milletbûnê tên biya derxista rojevê û ev nexiya sed sal berê li Kurda hatiye kirin ew dewletên dibin vê peymanê da îmza wan heye li ser wan zextekî çê bikirine bandorek çê biya kî wan paşva gava bavêtina rê li ber çareseriyekî deriyekî nû vebiya ji bo vîya jî divê ser bernameyekî yekalî tevbigere ne yani evken partiyên xwe derxin pêş em çar pênc partiyên Meldamedê ew kiriye em bi wê perspektîfê mijarê dinêrin em me dixwest kî dervayê me yên hene jî ew jî beşdar bin ji bo statûya Kurdistanê ji bo vê nexiya ji ortê rabe em karibin ser devletê dagirker û ew devletên bi dagirkeran ra ev peymanê imza kirine û ev kirasê berînê ser Kurda ferz kirine biçirandina rê li ber deriyekî nû vebkirina lê mixabin ew nebû dîsa jî em hêvîdarin gelê me ew diaspora li perçê din dîsa bawekî êdê ew hişmendiya netewî çê bibe ji bo wî bi rastî xebatên cuda cuda ben jî dîsa jî ew ê bandorekî li ser ew diaspora xebatên diaspora bi taybetî ew ê zêdetir tesîr çê bike lê problem çi ye problem em bi ser wek sed sal berê çawa Osmanlı ya ji Kemalîsta ji me re got em birê hevin em yek olekê yek ewkekê em we bi hev rane em ê dîsa bên xapandin lozanekî duyem em ê bipejrînin an jî em ê rê li ber lozana duyem bigirin ew biratiya derewîn ew bi oldariya ümmet girêdayê wî em bidin aliyekî li ser hişmendiyekî netewî li ser mafê milletbûnê em ê bi hev re karibin tev bigerin kî statûyekî ji welatê xwe ji axa xwe û ji milletê xwe pêder bikin pêwîstiya me bi wî ye divê ji bo wî jî yani em hemû paşaroja gelê Kurd li ser van esasan bidin berxwe perspektîfek bi wî rengî deynin berxwe û divê ve pêvajoya îro em tê dane wê pêvajoyê li gora mesulîyetekî netewî bikarbînin ne li gora mesulîyetên partî û rêxistinbûna divê gora mafê milletbûnê ji bo wî jî bi rastî em hêvîdarin yani Kurd ber bi wî hêşmendiyê başûrê Kurdistanê kêm zêde hinek hewldan hene lê kêmin yani em viya bêjin kêmin xasin li Bakur bêdengiyekî zêde heye û ber bi Tirkiye bûn an jî bêhêvîtiyek çêbiye bi taybetî jî piştî şerê xendekan şû da divê ev bayê bêhêvîtiyê pêşî lê bê yirtin û Kurd cardin Lozanê bideynin wiyalî li ser mafên milletbûnê carek din dîsa stratejiyên xwe perspektîfên xwe ji nû ve berçavra derbas bikin
و رأیکی نو ببینن yani ya reyeki nu veken aji reyeki nu peyder bükün ji xeyri biya tiştekî din tune ez ew fikrim bele sed sal ser Lozanê derbas bûye lê bibêjin rewş zêde di alê siyaseta Bakirê Kurdistanê de zêde nehatiye guhertin sed sal berê em çi di rewşê de bûn nispeten diviya bû ana em hîn rewşekî ewtir de bin lê dema ku tê mafê Kurd û Kurdistanê piraniya Kurda ji xeta yani tabii vana di vir de plan û bibêjin ew ê dewletê jî hene miheqeq ku vê rewşê peyda kirine yani sed sal şûnde gelek Kurda kirine ewa Tirkiye bûnê ya jî ciyê mixabiniyê vê meriviyanê vê rewşa xwe bibîne ji bo ku meriv karibe bi rastî gavek pêş de bavêje meriv pêşî meriv rewşa xwe rastiya xwe gelek qebûl bike ku îro em yani sed sal şûn da ku di demek modern yani li gor 1923 alî komûnîkasyon zanîarê bêjin ku karibî xwe bigihînî tarîxa xwe ewa xwe em gelek di avantajek de ev de ne lê millet mixabin piçek şertên 1920 Tirkiyeyê de bîra meriv rewşa miletê me kek Yakub ez zanim tu karê enstitûyê nêzik ve taqîb dikî û tu li enstitûyê kar dikî enstitû jî li Lozanê evek çêkir dikarî qala wê ewa Lozanê bikî ew konferansa ku ew pêk anên qandî ku bîra te daye an qandî ku tu karibî bibêjî yani bi rastî divê ez bêjim ez ji ber yani karê xwe ez nikaribim biçûna ez neçûm û ji xwe yani program jî bêtir ji bo münaqeşeyê akademisyenan bûn kesê ku beşdar bûn kesê akademisyen bûn kesê ku ser siyasetê ser tarîxê xwendibûn yani bêtir di astekem jin akademîk de derbas bû bi qendek ku hayê min ji çêbû yani civîn ser yani vexwendina şaredariya Lozanê û ku yek ji endanê wê jî Kurd e İhsan Kurt yani bi vexwendina wan û bi beşdariya Enstitûya Kurdî û komeleyeke Ermeniya û ji kesek ji ser navê Suryaniya yani wekû bêjin kemayetiyê ku hene yani duê çerşevê de bar dikim pêk hat yani sê civîn pêk hatibûn di civîna yekem de ku Joyce bilo birêve bir dûr de Derya Bayîr ji beşdar bû Hemîd Bozaslan hebû Hans Lukas Kieser heye ew beşdar bû û Leonard Smith beşdarî vê civînê bû civîna duhem jî dîsa ji alî Nazem Begixanî ve hate îdarekirin duê de jî baskinoran Raymond Kevorkian û Joseph Yakub beşdar bibû
جوینا سیم جالی حمید بوزارستان و هاتی اداره کردن دو دجی نازن بگخانی جوردی تجل گارگاس و شرکو کرمانج و مسئولیان داشتار بودن یعنی چرچوه تاریخ ده و دمده دو چرچوه ده درباس بو بخنده که های من چه بو جا اخافتنا جوینا سر سیتان سوتیج هاتن بلاب کرن یعنی کسی که مراقب بکد کارن جوه در گهداری بکن چه هاتی مناقشه کرن yani civine ke direj baş bawa ke gişti baş derbas bu le veku disa ke cano got problem yani heneki disa ma jali imaj ve bejin yekitiye ke xurt nişan na da her grubu her komak بسر خود چرچبه که تنگ ده چو لوزان اولو در جوین پیکانین و زیاده دنگه کو دهات پایین در نکتی هفید کم وان تجربه درسه بستنن و کاربن yani هنکی yani Pırsa Kurdistan ne tane Pırsa dagir kirna bejne velatı dagir kar lüder ser sahene le paş ve işte dünjehana yani var diplomasi deji bereji nahaji bu Kurda pişkiriye ke xurt tane belki mevd karaveji be çike ve greda yani pe şurove bike ku Kurd bixwe bejin yekîtiye ke xurt ji ber ku nîşan nadin ji ber ku wek grûp wek rêxistin wek komela yani cihê cihê civînê xwe çêdikin ew nikarin bên bahev ve وقتی که ام یکیه که خورد نشان ندن درب دجی کسی که پیشگیری ما نکه و مخابن روش yani hatta civine küçük bun jbomun tatmin kar bun u zede dengevanji dernek jazna hop ve hevit kim işte gave baş ben avetin civina ku canı baske belki karbon beter denge xoy bedin bihisin ve hevit kim بله براستی یعنی بین نورمال وقتی مربع سال وزانید که یعنی بین پرانی تدی عهد عثمانیه بود و پرچه مزنی باکوره کردستانه ل کنفرانسا اوی پرانیش خو گازی کسایتین سیاسی هات بود کرن یا لوزانه یا راوندا کرد چکر yani bir mesela perşe İran'ı de mesela Lozan'da tüne böyle hamu partiyen Kürdistan'a İran'ı atun davet kirin o hamu le ya ev perşe herimazın o ku bejin Lozan prani kuvvet miras evan Türkiye ev bu je partiyen de kısmı münakaşanda merv rengin Bakure siyaseta Bakure Kurdistan'ı siyasetin Bakure Kurdistan'ı ne dedi? Evciye xemginiye Kurd ve merve veje burası. Em jver dibim em derbasiye ve bibin mijara xoya didiya bibin mijara me didiya em Fransa'yı ne Kek Yakup Bele. o pırsamıştı yani bu kuştuna yani hortaki hafta sali binave nahal merzuk jaliye polis ve çend roja Fransa
سر و بن دبه روژا سێشەمێ کوشتنا خۆر تێ بیانی ورە شەوتاندنا چۆپێژی تێدە 23,878 شەوتاندن چێبوو 12,031 عەرەبە هاتن شەوتاندن 105 ئاواییên şaredariyê hat şewtandin 168 dibistan bû armanca êrîşa 800 polîsên karmen birîndar bûn 3,505 kes hatin girtin ku ji sedî 6 girtiyên tu sicîla wan da sûçtune ye yani kek Yakub li Fransayê şer dest pê kiriye ev çi ye? Yani şer Fransa'ya nenuye rastî kevne ji kevde ji salê notî de ew problemê li banliyôya heye ja bi van pêşketine dawî jî taybetî mesela Daişê û bu yerê ku li Parîsê pêkanîn yani bêhtir ev muhalefet gur dibe ja yani rastî muhalefetek em bêjin a ku ji bo mafê demokratîk mücadele dike sendîkan komelê xwendekaran rêxistinê çepin partiye çepin muhalefeteke mezin heye lê ji ber van kesek ku ji wan re Fransî kasör dibêjin kesek ku tişta dişkênin xera dikin ji ber wan dengê wane nayê bihîstin her gava ku tiştek tansiyon bilind bibe ew derdikevin ser sahnê û araba dişewtênin dikana talan dikin yani çekî bûye wek em bêjin muhalefetek hinekî mafyawarî ku bêtir muheqeq tiliya mafya ji tê heye belkî istihbaratê cihê jî van mesela de heye lê yani tabii istatîstîkê ku te gotin min e behs bikira te berî min got rastî jî yani qederê em bêjin hefteyekê şer bû yani bişev kes bi roj millet derdike diçû karê xwe êvarî dihat û bişev jî kolana şer dest pê kir yani gelek erebe hatin şewtandin gelek birayê postê hatin şewtandin banka hatin şewtandin dibistan heta TGV trêne mezin hatin şewtandin gelek yani li gor texmîna zarar û ziyana ku gihaştiye li dor behsa milyarek euro dikin ja yani ev mixabin rastiyeke Fransayê li yani wek min got carna ev tişt rê li ber muhalefeta rastî digirin dengê wê dibirin û yani tabii êrişa polîs û a kuşnavî xortî dûr de yani qusûra polîs hebû hikûmetê bi xwe jî qebûl kir li ew bû sebeb ku kesê din ji xwe ji vê meselê îstîfade bikin û şer derxin tevlî heviyê derxin ji wê tevlî heviyê îstîfade bikin li gor xwe fêdê wervegirin niha çend sendîkayên mezin niha dixwazin ku roja şemiyê meşeke girseyî pêk bînin çend rêxistin û sendîkayên mezinî yên Fransayê tu texmîn dikî yani ew wê bi wayekî aşitî bimeşe ya jî wê destpêka tiriya ana niha biçek şer sekiniye ve destpêka pêleke nû ya şer
يعني هرتم وقت 2005 حتى سال نوتیج ما بذكر بچه گروه کو دخوازن تبلیغی درخن و جوه تبلیغی استفاده بکن هنا يعني تم احتمال پروفوکاسیونا هيا يعني دكاره ديسا بروبلم در كevin ل يعني فرنسا تبي يعني جبر كو قاوا كو بريار بدن بخوازن خوبشان دانه که چکن جي يعني جبر سدمك وهاج قاوي باش نابجن سنديكا و كوملا رخصنه كو دخوازن دنگه خو بدن بهستن ديسا خوبشان دانه خود دكن لريسك تم هي بله yani ev mesela ku şarkırın yani ben ne mesela biyaniye o Arap o avaya yani te biramın o mesela emekli bu ne yani دوی مسئله دا جی وانه الکزر مشه واندا دیسا هر بویر رنگی یعنی بین دری دنیا اوروپا مرو نابینه لیل فرانسا وقت مشه دبن دوی گره هر در بیش کاندن و بینن خواره یعنی اف ترادیسیون شکو دریته یعنی تشتکی نویه یا جز تاریخی هن هیچ دما جدمن بريت چه kültüre yani براسي yani خريب بنان فرانسız بن دما ku mescedkin kuçe ku led mesced tabi tinin خوارد kanad şovtinin arabat şovtinin hep çi kültüre hiç koderete yani avaviç tarihe ki heyet sebebe ki heyet ku merve zavke يعني بلكي محقق تأثير تاريخ فرنسا وشورشا فرنسا أوج تهي محقق رول ويج تهي بعض كم بوير وداوي كتبن بتر بيانينا فرانسز دناوان دهنا وكم قلت ل أو فرانسز أو دخوازوان مثلا بيجن جبو أو قانونا خانه نشينية بيجن خبيشان دان بري وان بويرا چيبون مهك زده دوام كرن جا هناك جي دخوازن جوه روشه استفاده بکن يعني بهتر پشتی بویر داعش كل قلق جاية قلق ولات أوروبا يعني بجن تشت خراب كرن كشتن كرن او تأثير بجن لكسر يعني بتايبتيجي كسر بجن مغربي كد بجن ولات أفريقيا باكر تأثير لوان جدك و يعني بيتر باوردكم او فيكاري دكن لفرانسز جي كسكو بشجيريا وان دكن هنا لا او بخوجي كسكو دبجن بيانين مغربيين او بخوجي قالك جوان لفرنسا چبونه لفرنسا مزنبونه يعني ناسنا ما جيلي چارا جيلي بيجا بس جيلي چارا جيلي بيجا يعني سركارزه فرانسيزن لا يعني مخابن هن جوان فرنسا تم وك دجمنه خود بن وك ولاتك داغر كر دبنن دخازن تبلي هبي درخن بله که جانون تشد بيجي وان بويارا tabi بويارا تشتك دنجي بپرسم يعني tabi her çıkaz evi Fransa'yı mesela biyaniya o evi ciyeki girandıgre leğen evi vane evi yani ev kültüra van işte sosyolojik de yani beriya ve dısat sale seri hildan o ev kültüre ki vane le naha ev taluke kare hani ali dijminantiya biyaniyan yani hemi Avrupa'da
yani ev heye icana hedi te Türkiye ve daviye o dijmantiya hember Suriye hem le düzce bu boli bu başına bir amın jbona ku yani ev Suriye'yi lödere bcine ben abi fiyata abi kırbun 4 kat 5 kat yani işte pır acayip Türkiye yani mesela ben hadiseki tarafeki yeki Suriye'yi ve kesin nicat perest ev erişi tahevan dikin malevan şevtinin yani la Avrupa jimenet nere ve hududa tebek çedikin yani tvera uşe tavayı çavadı beni o ya Fransa'yı bu yara Fransa yani kek Yakub got le bir gelen perit işte Avrupa em dibinin van sale daviyan sale noti şu da lehembere biyaniyan nicat peresi o pela nicat peresi her şey bilindi be le Fransa, İtalya, Hollanda, İsveç ve hatta Yunanistan partiyen nasyonal yaşı faşist bu inavi re dendigrin jimlete ve nav ve civate da şi bersveki van heye bi taybeti Yunanistan em denerin mesela o Fransa şikastını şevtandını ve erişu ke zede ve Fransa ve ke yakuşi got o mejiye xu gida xu jevke digre şoraşa Fransa jwe demeti dervavi ev gelek biyanil ve deri çat dineri ev nifşen yekem duyem seyem problem her tim bxura ev problem ev bunu de kolananda hakimiyet keye le hakimiyet devlete le aliye kidin xute da nabida anji be nefret evtibe yece tiştekidin ev salin daviyem zanın ki devletin de slatar irol seransere döne şerre seyemine döne emkarın bejim şerre vekalet devam dike le Suriye bu Ukrayna'ya le gelek cihan bu yavay la Avrupa şey vek hukukaki heye sistemeki runişti heye devleta sosyal henik tiştavke ev velatin dibin diktatori o hukuk letine insan ve deri beheviye ki mazın beri xudedin ev ke ev velatin hukukler runişti anji henik mafen sosyal derfeten sosyal yani bu beheviye çatin rubru dibin henik tişta bideslanın ve ki bertekel mazın nişanlıdın ev aliye ki ve mesele jali dineyiş mafya İrol dünyaya da bir mafya ki navnetevi, nav devleti yani behemu mafya isparatın devletan ligor berjendin devleta xu dijbere xu de kolananda bu yerin provokasyonana tinin re evke yani terbiye dikine bu sabecin İro çağım livan bu yara dinerin menfaate kite daye deve ber bu ya bine ki eğer menfaate u jey istifade de demek pişman bu yer anlaşıyor ve Pakistan, Afganistan, İran, nizam gellik velatı Afrika be hazaran insanten emdine Türkiye bir vekevke ki liman ki teve dere le jverdisa derbas ve şimdi Balkan'a velatın Anser Romanya ser Polonya yaş iclaliye dinle le velatı Avrupa belavdın o bana bir girsaya ki mazne ev kar bir karidekin ne teklivanı isparatan teklivan mafeke teklivanı devletten bevraya yani bana bir seri okubete yaran bir otobüsten ya pasaporta naşın ama bu kaşağı o hecmare ki zede de bareda her cari emde benim pesit kes dixanıqe به هزاران insana به میلیونان حتی نه gelek insan atya kanka eviye yani diler nişandın ki mafya ki nav devleti nav netevi heye ki bazara kaşağıya mirovan bazara
قاچاقیا لاشه مروان بازارا مادین هشبر بازارا فوش خصیه دسته خو یعنی ev insanın dikolan andan insanın heviye wantine insanın zu karın xwe bikin evana deste wanda wek listokin brasi o mesela Fransa eskarın baleki noktaki din şibejim Fransa dışarı daişe da le Rojavay Kurdistan eşi le Başure Kurdistan pişkiriya kurdaker ev devlete dager kariye Kurdistan'e de nav xuda perşekir bun iroda ev gellek zoramançu gellek ev bu o heşi dixwazin wek Fransa terbiye bikin wek derseki bidin çünkü bu yer elve dere ça dixewmin em li medya ve dere din herin keyfxweşiyekê ye ev keyfxweşî aslında peyama devletiye yani tişte dixwazdi ve yani hani van çerçevandaş mevlübe mesele binera ama mesela Türkiye birası Pakistan, Afganistan yani بسر هزار انسان ایرانی نل ترکیه بجی بیه سوریه به میلیونان انسان بحثوانته لیو انسان بسی ارتانه تو مافه کیوانتنه مافه سوسیال تو وک مال خو ملک خو سرمایه خو همو آنینه بدری yani ev yapzanetin ev çen deme şerre Irak, şerre Suriye, şerre Ukrayna, şerre Libya derfete Suriye derfete pırmazın bu Türkiye'de kız. Çünkü ev sermaye ve dere hemu hadlı Türkiye bici bu. Leiroşi ev Nijat Peres o beşeki devleti Brasil embere bana duhazın bu kontrolü yani vek dibin kontrol eda li dijiwan şerreki ragahandine o çabe wan bitirsinin de kontrol xuda bigirin. Ew tişte ve got raseli mesela dilovası bu yereki dixewme yani bu yereki şahsiye li bi 10,000 insanan erişi taxên ew kesên Sûriyate erişwan dikin. Demek ki Ankara aynı tişe bu, İstanbul eşe bu, gelek ve bajar edin ev bu. Le Bolye ev partiya CHP Nijat Peres Seroki ve Tanju Nizamçı'ye ve bir yer girt ki Suriye neydi? Gene bajar terk bikin. Yani gelek tadayı o zaten xrab serban insana hene tabii ki. Tabii dema ev kedaş yani tiştadayı luan kirin dema erdhece da gelek kesen usa bun linç kirin köştün yani xwedê giravî vana dizî kirine aslında ne tişkî wisa şî peyra em çûn wê derê sahê da me dît me pirsî gotin dîsa însanê pêşî hatin alîkariya me kirine van însan bûn yani tiştekî bi vî awayê tune lê ev Nijat Peresên Türk bi rastî li ser Kurdan şî li ser Sûriye Sûriye şî an jî biyanîkiye ve dervay wan ew desthilatariya devletê boyê biçî bikin dijîtiya biyaniyan dikin mane o êrîşan dikin yani ev jî polîtikê devletane bi rastî tiştê li Fransa jî dixewme tiştê li welatê din jî dixewme girêdayê heve ew partiyê Nijatperes û ev devletên dîktatör têkilî wan binî da bi hevrane bi hevra dikin yani hevdû xurt dikin jaliyekê ew destê hevdû xurt dikin ez wisa şîrovet kim mesele Ez dixwazim tiştekî biçûk li gotinakê keremke cano zêde bikim yani rastî welat Fransa welatekî demokratîk e yani tevî ew êrîşên kuştin û şewtandin û talankirin tevî van êrîşa gişa yani ku heftiyekê dewam kir sê kes mirine û 700 polîs birîndar bûye yani ev jî nîşan dide ku ne polîs yani nexwestiye êrîş bike wextê welatekî din bûne ew ê kêmanî bi sedan însan bi hatanan kuştin
و پلیس بریندار ندبون. بله. ام بریا در باسی مجارا خویا سیام ببین او مثلا لوزانه ده yani bejin tabi me bahsa seminera kir legelek aktivitetin dinjî çêdibin li Amerîkayê kanî xulam û çend kes li Amerîka bo raya giştî Amerîkayê bikişîn ser pirsê dimeşin bêwî diya Kurd gavekî gelek balkê şavêt ew jî Tirkiyeyê da mehkemê ji bo ku mehkemeyên navnetewî têkevin devrê divê pêşî mehkemê herêmê yani yê wê welatê ew bibin ji bona wê vê mesela Lozanê ji kabîneya serokkomariyê daxwaz kiribûn wan heta niha bersîv nedaye îca niha dixwazim gava duyem bavêjim bi vê gavê dixwazim Türkiye derhaqê Türkiye'de mahkeme vekin yani li Türkiye li derhaqê Türkiye yani mesela Lozanê'de ji bo mafê Kurda mahkeme vekin eger ew rêjî bên girtin hênû riya mahkemeyên navnetewî vedibe dixwazin dozê bibin mahkemeyên navnetewî ku ev mesela Lozanê ew kin tabii siyaset evê nanêre bijin mehkeme û edaletê nanêre lê ji bo bala dunyayê û bala em bêjin Kurdan bixwe jî yani bêjin gelek Kurd li Kurdistanê kesên ku bi siyasetê eleqedarin Lozanê zanin yani ji mara kesên ku çahtiye serê Kurda çawabiye peymana Lozanê çi ew dike di vî warî de çi ew yani ne sedî dehê Kurda jî yani ev ya jî ez baz dêm sedî deh jî ez pir bilind dikim yani lê gavê wiha baş e balê dikişîne û mijarê tîne rojevê meriv encam negire jî meriv pirsê îşaret dike destê xwe da tîne ser birînekê û ji bo ku ev ê birîna wan e ku birîna xwe naz bikin û bala yani yê derva jî bikişînin ku problemekî tarîxî yani neheqiyeke tarîxî heye divê rengek bi renga bi hindikayî nikarbin biguherin jî empatî nîşan bidin keke dixwazim pir kurtayê tişkî ser keremke yani bi rastî tedî dem kim bû ji bo wê me zêde wextê me pir e em karin dîsa vegerin wê mijarê lê ez viya bêjim yani gelê Kurd her çiqa se sal derbas bêşî vê peymanê nas nake û bi to tewayî ew kinîne em zanin se sal berêşî du beşên vê dewletê îtaat terakî her du beşê wî yek İsmet İnönü temsil dikir Aliye Dinçî Doktor Rıza Nur temsil dikir yekî Diyarbekirî wek şêwirmend girtibûnca Zülküftî gel çûn wê derê kirin otelê ji odê derneket lê İsmet İnönü Rıza Nur yek ser navê muhafazakariyê yek ser navê îtaat terakî bi rastî bi ew xedera Kurdan min pê kirin di wê demê da İsmet İnönü li wê derê digot ki parlamentoya Kurda û Tirkiye em birê hevin ev mafê me yani hûn nikarin meşheva qetînin Yusuf Ziya rabû piştgiriya İsmet İnönü'yê kir li hemberê ew îtilafa dewletên îtilafa em wek birane bihevran lê hê Lozan ew nebûbû Yusuf Ziya ji aliyê îtaat terakî û CHP ve hat kuştin ya şîdam kirin Mazhar Müfit Kansu wê demê bi wî ra parlamentoya da sernavê Türk û Kurda axaftin dikir Mazhar Müfit Kansu li Diyarbekir di dadgeha Şeyh Saîd da bi sedan insanan derhaqê wan da fermana îdama wan da biratiya me wan
براتیه کی بوی آواه براتیه خاپاندنه لسرواره اولی و سرواره براتیه گلان و بچه ناوی دبه بوه اف براتیه کی دروین و براتیه پوشکرنا ملت کرده تنکرنا ملت کرده لی 3 سال در باس bu ملت کردی ساشی سری نتوان پشتی لوزانه 1925 حتی 1939 da bilfil لسران سری کردستانی لوزان ها تطبیق کردن او کشتن و قتلیام و جنوسید هاتی کردن انجام لوزانه نه ایروشی تشتی امدجین انجام لوزانه نه جبوی yani ایرو لوزانه da tane devlete dahil kerdine İngiltere, Fransa, İtalya, Japonya, Yunanistan, Portekiz, Belçika, Romanya, Yugoslav ve deme Yugoslav Sernave devlete Yugoslav imza abetin bin ve peymanı. Bana hemu suçların, bana hemu tekildare ve peymanene jiboy işi em Kürt Sernave Kurda em ve peymanı naznaken em de ve pişti ve sesaliye lozane de ve ev devletten hani o gele Kürt beşmendiye ki netevi birasi deftereki nuveke jxura reki nuveke mafe millet bune bixar roje ve statü devlet evya vek millet edin çava farzaj boy kurdaşi farza de ve vya eni devlete dagirkeş kabul mümkün o devletin ve peymane imza kine devleti itilaf ve evşi jiboy özre xulen bere gele Kürt bicibinin ve deste hukum mekabir Lozan'aki düyem despeb ki ev Lozanşi Kürda bike xwedî devlet eviya bejim sahibi spas. بله طبعا او 1920 مجلس عولی دما او بو هي لوزان نات بو متذكرن او او قانون اساسی یا ترکیه یا عولی یا 1921 کو دور درجه گلک ماف ددان yani bejin burada mesela zamanı Cumhuriyet Türkiye yani hen işte o hatune bu. Jberu hene Kurda behevi bu. Yusuf Ziya yek jwan bu. Le Yusuf Ziya pişti ku Lozan hat imza keden haftine keviya tarihiye ku yani Kürt hatın xapandın yani bej zanina wan avqas demek ki avqas bu ku hatın xapandın yani و هزك مازنجي تنبو هزا وانجي بلا بو مخابن يعني دما كوساسال درباس بيان هاجي ام روشا خدنيرن روشا ما جوي روشي پر نپشتتر يعني بشتي 100 سالا اوقا ظلم و زور و کشتن و خاصمشي يوسف زيا شا وديكم يعني دور چوا اني تشكوتن يروشي بله وی بد تین زمان دوین هم برای هفن دوشی هم برای هفن گویا خودی گرابه لی او برای خوک بدست خوک کشتن ای روژه یعنی دوی کرد اف پروژه ترکیه بونه براتیا گلان و نظام دموکراسی ترکیه کرد سر خو وظیفه نبینن یعنی او وظیفه ترکیه دوی ام وظیفه مشیه وظیفه مافی ملت بونه مافی نتو رزگاریه نتوا خویه یعنی براسی دبی کرد جبوی ویای ام پارتی گروپ هست یعنی دبی لدیجی و استراتژیا تنکرنه استراتژیا ترکیه بونه سر جواتا مفرز دکه دبی هم بری وی هر بس بگیم پیدوی هم بهشمندیه که نتویه یعنی استراتژیه که کردستانی چاه هم سر و چرچوه تب بکرن herkes jali xuda tişkî bike wek evkeye divê newar û çemê biçûk ew ciyekî bicivin ew ê bibe rûbarê mezin ew ê bibe bendavê mezin û tu hêz û xeweş li hemberî wî nikare xwe bisekîne problem çi ye Kürt serxeta netewî xwe bi rexsin bikin bi hevra karbin tev bigerin projeyekî nû pêşkêşî civata xwe bikin yani maksata من یوسف زیا شاه بکم ازانم یعنی یوسف زیا
لهنگکی دوزا کردستانه به حواله خالد بگ جبریه لی دمکی داشی به وی آوای ام هاتنا خاپاندن دوی ام ویاشی زام بن براستی yani ev demek güç gotum ku ev meclisa Kurdu Türk'a le pişti tabi Atatürk u havalbendên xwe û lêviya Lozanê bûn ku tabi ewa Lozanê jî bên peymana Lozanê tabi tenê Kurda eleqedar nake peymana gelek mezin e tabi em wextê hêla xwe da em behs dikin em qismê me em behs dikin normal gelek dewlet tê de yani gelek xalêwiyê dinêkayî ku direkt Kurda ve ne alakadar jî yani belê em vê mijarê ser Lozanê em karin gerçekleşin birîna me hemû Kurda ye û em hemû dizanin ku li wê derê resmî em hatine tunekirin yani tunebûna me ya resmiyeta wî Lozan e em derbasî mijara xwe ya sêyem bibin ya dawî Iraqiyekî di yekem yani roja cejna Qurbanê roja yekem de li ber mizgefta Stockholmê paytaxta Swêdê Qur'anê şewtand beriya viya jî yani bawer dikim di maha yekê de bû bîst û yek bîst û du başnayê bêra min yekî nîv Danîmarkî nîv Swêdî İsal Rasmus Paludan wî jî li ber konsolosxana Tirkiyeyê ya Stockholmê Qur'anê Kerîm şewtand tabi ev her du bûyer direkt bi ew êva jî alaqedar e bêjin Türkiye, Swêd demekiye dixwaze ve endamên NATOyê û hêzên ku naxwazin yani bêjin Türkiye bibe yani pardon Swêd bibe endamên NATOyê ku Türkiye jî pêşîl wî digire divir de miheqaq ewa provokasyona jî hene lê hilbijartina Qur'anê Kerîm û destûrdayîna bêjin sîstema Swêdê ya hiqûqî viya îrol Swêdê jî tê münaqeşe kirin min xwest em ser viya jî çend tişt bibêjin Kekcano tu dibêjî çi yani hem ev bûyer ev tivê bûyerê çawa dibînî û mesela şewtandina Qur'anê yani ben tabi bu ya münakaşayekî jî di nav entelektüelê Swêdiya jî yani tedî ana hin tiştene yekî ku nazîst propaganda nazîzmê bike sûce yekî ku ala ew xaça Gamalê ya ew ê ya Hitler ya ew nazîsta derxe sûce lê bêjin yani mesela Kur'an'ı nabe mesela nefreti o nabe ev yani viyajı yani ben çava dibinen yani tabii hem provokasyon ali Türkiye o hem jî evet ama müsaade yani az viya ve provokasyon dibinem tabii ki hassasiyeten insan yani bavariye insan yani ligora wan bavariye wan buxurinin o birim bekin ev bekin yani devletin nakoki wan ne taybeti isparatı wan bantışta bu kartını yani şevtanna Kur'an'ı tişteki rureşiye tabi şermezadıkın ne rastı via nav civatı da tavamba evki nefrete bir kartine reyli ber suceki din bedike yani civat lembere heve utubun duhazi bırak Kur'an, duhazi İncil ve duhazi Tevrat ve kijan ev insan Portuken yani ve Portuken piroz ve navdikin. Wan bin pekirna wan şevtanna wan ev tiştekî ne rastse. Le jaliyekî din da şey divê mer serbe
fikre yani çima ev bu yer van sale daviye ve habun nakokiye Türkiye u Finlandiya anji İsveç'e şey bu dedineri lüvedere ev problemi bir rengi şey bu Liber konsolosxana Türkiye şeydi be anji evdi be berteki vil Türkiye zedet bin devlet-i Araba dineri Suudi Arabistan dineri yani zedetir خودی اسلام من خودی تیل قرآن بکن یکیتیا دولت اسلام دنیری لیبرته که ترکیه جدایه yani Türkiye demen 1982 falan şey mesela Olaf Palme hat kuştun hısın sütiye kurda gotun kurda kuştiye nizam bıçağı vay pravasyona kilemberi kurda fası şey le daviye derket ortaya kareki isparati bu yeki Svedi bir karani bu tekli onu Türkiye bevra derket ortaya İroşem denerin yani İsveç'e ve bevendame NATO'ya le Türkiye en iktişedin serferzi kedi ve Kürdelüve dereni gere bitavayı kupeşandan neken yani ya vadı tevne geri nizamçı neken her iktiştan yani siyasi tişteli ve derese Kürda fers ki fazla ser devlete İsveç fers bike. Jikari bir siyaseta خو با واکی دن سوام فرض که تو دنیری پیوندی وان با واکی دن مشن او کسی او و داویه ام دنیرن یکی راکیه و وینوی درکتن ویدیوی درکتن دماشر دایشه دا و دمه دا اندامه هشتی شعبیشی گریده ایرانیه تو دنیری پیوندی ایرانی و سوریه و Rusya lemberi kurda yeke aynı tiş disa ev yekidin kasiyete biramın teklivi Rusya derket ortaya ev ye cara yekem Kur'an şevtan bu yani viyaşide de nişandığın ev devlete hani tiştan be kare vekevke provokasyonun skhuri be isparatın koyu dikin yani Daesh Haçlı Şabi Hizbullah pasavane şoraşa yaşı Bedir tugayları bana hemu teklivan o isparatı yani bana Avrupa'yı behezin kurtun dınav biyaniyanda dınav kesen de kolananda dışın yani bir sisteme ra enterge ne bu ne dınavanda behezin bana duhazın herden proaksiyonu bir rengi çebikin. İcadı burası ev devleti hani nizam yani ya dibini da lehemberi hev zafi wana nikarın vekri lehemberi hev bikin anji diplomasiya vaya be avekidin be vi avay lehemberi hev vi şeri dedim domandın. Dijberiya maciranşi encame van provokasyonane yani az bir avaydı benim vana duhazım peşe rojeda yani belki isparata devleti Avrupa şi vana duhazı işte vaçe beben peşe rojeda evkesen biyani hatnele Avrupa jibune yaşıyor bugüne sinor denin juanra ev demokrasiya heye hukuka heye bari pirzede kiraseki fresh boywan belki peşiş boy via bigrin çabe xwan iktişara digirin ve provokasyona va çe bibin ki millet nefret bike dijberiya van muhacira van kesen xarib ev bike acı pevendi çenebin ve via va işi merkara servis sekne bu fikre bele که یابطه بیچه yani elbet şevtandına kitaba bağlı ki geçti az tasvip nakim ne tişteki medeniye ne tişteki çıkar yani kesekim bejin ve mesele hukumetin dikin şermezar dikin insan kısın kafesa şevtandın
چه زانم به هزار انسان به صدا انسان دستم لیوان زنجیر کرن برن بازار فروتن یعنی قط جبوه reaksiyon nadın leçma Kur'an hatiye şevtandın yani bove hukuk reaksiyon yani jbomin lepaş ve tişteki din he yani merameki din he ku duxazın pek binin jaliyeki ve mesela Türkiye ev نجات پرسته کو دبیجن لدیجی اروپا نه لدیجی روجاوا yani hazar kusuri jerd ben le jaliyedin ve xovak xodiyen NATO ben aslında NATO heza leşkeri ya rojava ya yani hem xodiyen beni hem jaliyedin ve yani edebiyata İslam etki duhazi halke bxapeni heneki ditnamen tişteki provokatif bu ka yani paşve ke xast çifede jve mesele bebenin ne bu yere hukus be münakaşa kirin hukus be mazın kirin bu. Böyle. Tabii yani yani mesela mesela teşkil İro mesela Rusya şidveci mesela disa Kur'an hatiye şevtamdı. Kâme binerin Türkiye ve lemberi Rusya helvest nişan bile. Yani o tişte ki Yakup go rasa da kafasına jine Kur'an kirine peşmerge Kur'an nizami insanı kafesadan şevtanın zindil berçave dünya tekesi elbet nişanı da. Yani ve bantışta şil berçave ve embükle. Böyle. Ya tabii çizbe beraber be yani tabi damal kudbe bavariya evet ki millet ki evet ki hem mrovan ambej kısbek insaniyeti merv dve hatta derece ki merv hürmet nişanlı. Tabii yani jberku lgor avam Müslümaneti merv İncilci evet kitabek piroze navha ana le Türkiye nevsa buna ve hember ve çıkas kitabın İncil'e buna ve hamiya bişevtandana lejberku lgorba veriya Müslümaneti evet yani berteki van bavaki dinekaye o provokasyon şko derete çavate ya tabi gelek tiştin gotin yani kare Rusya bu habeciz bu mesela NATO'yu endametiya NATO'yu ya Suedu Finlandiya berku cinare wan Erdoğan diye heye şkoya ev mesela Ukrayna jijwe dere derket ki bu bizim cinare mebra nevin endamı NATO'yu hatta dereke İcana yekser vana yani provokasyon kare bir gijeve derece. Levek bizim baveri vek ev yani biyamın yani kiçu baver dike ve mer hürmet baveriye vana hatta ku baveriye kedine pel baveriye kedine ken yani bizim pel haku mafu millete kedine ken vek ke Yakup got digo gotine ki Türkiye dveje ku çere dine mitke olamtke koska Müslüman buna ica eve meci vahaye brası ve merve rastiyeci bibine برنامه ki hoş bu gelek spas bu beştar buna ve و از باور دکم هوالبند من دخابتن کو لسر خالده خانم برنامه کی تایبت چکن به هوالو ناصر ویرا یعنی اگر بگیهن به خبات کوسایه ام جارگدن ام بیرتینن و گلک سپاس بو هاتنا و
صحبتك خوش بو بهویا کو جارن دنیجی امل بر هفدو ببینم. sağ ol سپاس بمینم خوشیه ده از سپاس کم جبا دعوتات شبا من خوش تماشاوان نیجا ام هاتن داویا برنامه خواه برنامه کردن دیسا می بارابن بمینم خوشیه ده